Roj baş, dîs em we û çîroka pendekê. Kurd dibêjin, Tas hat û çingiya, çi rast, çi derew. Dibêjin keçek hebû, pir xweşik bû. Xwazgînê wê hatin, pîrek hatin ji bo kilê binerin. Ev keç ji xwe layê wan nedixwest. Çû çawa kir, tasek anî û xist bin kirasê xwe li ser zigê xwe, xuya kir ji bo bê xuyakirin ge avis û qîz e ew bi xwe. Dibê gava pîreka nerîn, ema li alî zigê wê nerîn. Dev ji malê berdan û çûn. Dibê gava bavê wê hat malê, ji bavê xwe re got, Yabo min çawa kir îro xwazgînê me hatin û min lawê wan nedixwest, dibê min tas danî ser zikê xwe û min girê da binya kirasê wê yê bê çi ye û çûn. Min layê wan nedixwest. Dibê bav jê re gotî, Keçika min tas hat û çingiya, çi rast çi derew. Yanî Tiştek hat û li ser te hat gotin, Gine rast bijî pirraya milet wê bawer bike. Bi zimanê erebî dibên çi? Yeqûlu l-mesel el-kurdî, In caet el-qes'a ew el-tasa wehtezzet fe la ferqa hînaha beyne es-sidq we el-kezib, yuqal bi enne fetaten cemîle caeha ila beytihim caeha xutaba عدة نساء لكي يروها فقامت الفتاة بوضع قصعة أو طاسة على بطنها وربطته على بطنها كي يبين للنساء القادمات بأنها حامل لأن الفتاة لم تكن تريد ابنهم الزواج من ابنهم فغادرت النسوة وعندما جاء أو عاد والدها إلى البيت قالت يا أبي لقد فعلت كذا وكذا فقال الأب يا ابنتي إن جاءت القصعة واهتزت فلا فرق حينها بين الصدق والكذب بمعنى إن خرجت عليك شائعة سيصدقها غالبية الناس وأف چیرۆکا پەندێ بوو و سپاس ji we.